Di çerçoveya cîbjîkirina rêkeftina agirvestê de li Idlibê, polîsên leşkeriyên Rûsî dest bi encamdana yekem dewriya hevveş li gel Tirkiyê li ser ya infora navdewletî li Sûriyê ku Heleb û Ladiqiyê bi hevgirê dide kir. Wezareta Berevaniya Rûsî roja yekşemê ragihand yekem dewriya Rûsî-Tirkî li devera Idlibê li ser ya înfor hate encamdan. Wan riya dewriya xwe bi sedema îstîfzazên grûpên çekdar kurttir kir. Amaje kir ku ew ê demeke zêdetir bide Enqerayê da ku destbirêkarên pêwîst ji bo dûrkirina terorîstan bike. Li gor Ajansa Rusya Today belav kiriye dewriya Rûsî-Tirkî ji bajarokê Trim be ku 2 kîlometran dûrî bajarê Seraqibê dikeve dest pê kir. Biryara bigêje bajarokê El Hor. Di wê dewriyê de yekîniyên polîsên Rûsî bi hejmarek otomobîlên mertalkirî başdarî kiriye. Birêkxistina operasyonê jî ji aliyê navenda hemahengiya Rûsî-Tirkî ya hevbeş ku ji bo çavdêriya cîbjîkirina agirvestê li Idlibê sazkirine hate kirin. Girêdayî heman babetê di daxuyaniyekê de roja şemiyê 14 Adara 2020 Wezareta Berevaniya Rûsya ragihand ku danûstandin li Enqerayê bi hevparên waniyê Tirkiyê re di seqayeke erînî de hatibû encamdan. Derencamên danûstandinan jî dêrê bidin hemî rêkeftinên taybet bi devera Idlibê ya kêmkirina asta şer ku di 5 mehê de Putin û Erdogan li Moskowê gihîştibûnê de dê werne cîbicîkirin.